Îsal xema va ket me rê da. Ez hatime warê kal bava. Burcê pîroz li ser va mila. Her tim çêkim li van bernama. Daxwaziya milet ji min her gava. Ew e temaşeke warê kal bava. Ax warê me çawarê me, warê kal û bavê me, tu şîrînî tim ber dilê me, warê kal û bavê me, tu şîrînî tim ber dilê me, warê kal û bavê me. Ez hatime vî welatî, lê kolî kem ji vî miletî. Bidim ber xaça û banî, lê ta dilê xwe bîn me sêrî. Cî û warê me ziyaretî, eya kim ser Laliş TV. Êvara xêr gelî temaşevanê hêja û delal, em dest bernama xwe warê kal û bava dikin. Vê gavê em li dewleta Îranê ne, nehiya Makiyê gundê Ûregelî. Wisa vê gavê em mêvanê Mehmûdê Qasim in, mala Hesen Begiya û em razîbûna xwe dine Mehmûdê bira ku dergê xwe sewa me vekir û vê bernameyê de em ê nasiya birê me Mehmûd bidine we gelî temaşevanê hêja û ez bêjim kêleka min vê gavê disa emrê mezin apê Mistefa, Mistefayê Hemîd. Em dijin tu xêr hatî bernama warê kal û bava bû. No xêrê de bûyî, tu ser çavê min, ser serê min re hatî jûr heta wira. We zehmet kişandiye dofre da me, em gelekî pê kêfxweş dibin ji hatina te heta wira ser çavan re hatî ser serê min. Xwedê çavê te xwayî ke apo em alî Laliş TV dihatine, navê bernama me bernama warê kal û bava. Ez gele cara qesidî me alî Serhedê welatê Romê kal bavê me digotin, alî Wanê, Qersê, Îdirê, Bazîdê, Bareşçimalê, Batmanê, Mêrdînê, alî Amedê gele gele herêma ez hazir bûm. Ev der jî Serhed em dikarin bêjin. Ev jî Serhed e. Teqrîben Serhedê tê hesab. Milê Serhedê de, Makû jî milê Serhedê de tê hesab. Birayê xwe re bêjim ew bernameyê te jî min gelek sêr kirine, me gelek dîna xwe dayê, taybetî tu zehmet dikişînî. Gelek silav rêzê min ji bo hemiya taybetî em pê êşiyan eva komkujiya ke Şengalê de çêbû fermana heftê sîya ser serê miletê me yî Êzdî hate çêkirinê em gelekî pê êşiyan em gelekî pê aciz bûn. Me jî angorî xwe ser wan tişta bûyerê wana Me tiştek anîne ziman. Em bejna xwe jî ji ber wana wê bûyerê wana ditewînîn. Silav rêz jî bo we hemiyan. Ser çava bû. Gele cara ku ez ji welêt, ji warê kal û bava vedigerim xerîbî, milet dibêjin Rostem te çi xwar vexwar, te xweş helal, lê te çi şikil kir anî me nîvekar. Yanî ez seva malê dinyayê nehatime, ez hatime warê kal û bava, eva seva min tiştekî gelekî mezin e ku ez têm şikil dikim, miletê min jî temaşe dike. Gelî temaşevanan me got em mêvanê Mehmûdê Qasim in ji mala Hesen Begiya, vê gavê em mêvanî ne. Ez ji Mehmûdê bira tu xêr hatî bernama warê kal û bava kerem ke. Em spasiya te dikin, em jî xêrhatina cenabê te dikin. Bi hatina we em gelek kêfxweş in. Îro rojê bernama Warê Bav û Kala ji televîzyona we niha hûn bûne mêvanê me hûn gelek xêr hatine ser çava. Bi rastî em gelek kêfxweş in bi hatina we, bi dîtina we. Înşallah em jî bikarin gorî derfetêk dest me dane Warê Bav û Kalan bine naskirin em we re Ew tiştêk destê me bê em bêjin. Hûn careka jî ez dibêjim hûn gelek xêr hatine. Silav û rêz û hurmeta min jî heye temam temaşevanê we re, televîzyona we re. Em gelek spasiya te dikin gelek xêr hatî mamosta. Xêr hatî. Nava xêrî da bî mirazê te malê dibe ewle dabe birê min. Deftera benda pişt benda hatê xwendinê mamoste Tahir Agur behsa te gelekî tiştê xweş gotiye û em gelek şane. Vê gavê disa gelî temaşevanê hêja dengbêjê vê herêmê Menaf Şeboyî dengbêj em dijin tu xêr hatî birê delal. Bernama me bernama bi navê Warê Kal Bawa me got kerem ke birê. Belê ez jî gelek spas dikim ji bo hatina we. Tu li Krasnadarê li Laliş TV gelek bi xêr hatî ser çava û ser sera li ser bernama bi navê Warê Kal û Bava. Em di xizmeta gelê xwe de nin, înşallah tişa daxwaza we hebe em ê pêşkêşî gelê xwe bikin. Ez hêvîdar im bernameke baş em bikaribin çêkin. Gelek spas dikim. Mala te ava. Gelî temaşevana dîsa mêvanê me, mêvanê bernama me Îsmaîl Delayî. Em dibêjin tu xêr hatî birê min. Xaxa derhêner e. Gelekî ked û emekê wî jî heye ser vê herêmê. Seheta te xweş kerem ke birê. Spas dikim kekê Rûstem tu ji bi xêr hatî ser çavê me ser serê me. Bi rastî navê bernama te navekî gelekî xweş e. Warê kal û bava. Gelek hatine sirgûn kirinê. Li Qezvînê bigire heta Xorasxanê. Li Xelxalê, li Şimalê em dibêjin. Her derî bela bûne. Lê ev bername hema hesreta dilê gelekan e. Em spasiya te dikin, bi xêr hatina te dibêjin. Me bihîst delayê berê êzdî bûn. Wele ez zêde nizanim lê apê Mistefa ew serpêhatiya got ew min baştir dizane. Min re jî balkêş bû apê Mistefa got ku bi rastî miletê Kurd pêş te hemû êzdî bûne. Lê me jî hema para xwe girtiye li Êzdiyatiyê. Spas dikim. Apê Mistefa, vira em bêjin aliyê hidûdê Ermenistanê, nêzîkî hidûdê Ermenistanê ye û vira berê gundê Êzdiya ku sedsal pêş de penaber bûn Berê xwe dane Ermenistanê. Gelo navê wan gundê Êzdiya kerema xwe? Ewa di menteqa em bêjê vê herîma Makê de tu bihesibîn herîma Makê de navê gundê Êzdiya asa me agaha me pê tune. Yanî navê gundê Êzdiya herîma Makê de ne. Ema ji nêzîkî Mers em bêjin gundek dibêjin. Şêx Esker dibêjin. Belê, ew gundê Şêxê Êzdiyayê qedîmî bûne. Wira ji wê berzê gundek heye Gomê Îranê de ne. Gomê Morov dibêjin. Ev gundana bi gotinêkî mezina me re gotiye Êzdî vê menteqê kêm bûne. Vê alê herîma Makê de kêm bûne. Alî nêzîkî hidûdê Tirkiyeyê û Ermenistanê gelek hebûne. Erê alê hidûdê Tirkiye û Ermenistanê yek jî ketiye alê Ozapê ema zaten ez wan gundan hemiya geriyame. Tu xwe jî hatî min bername te temaşe dikir. Em dibên Ozap esas Tirkî Ozap dibêjin navê Qelqelî ye mintiqa Serayê ye. Îca ew gund hene gundê Wiyalî. Em heta behsa wan gundê Wiyalî bikin apo, min dixwest hevekî behsa gundê warê Kal û Bava dewleta Îranê de ku berê hebûne. We got gundê Şêx Siloyê Jêr, Şêx Siloyê Jêr. Şêx Siloyê Jor helbet ew qedîmî bûye. Ew gundê Êzdiya bûye wê derê jî gelîk heye Geliyê Şêxobekir dibêjinê. Hema ser herîma wî gundî de ne. Ez guman dikim ew jî gundê Êzdiya bûye, Şêxê Êzdiya piştî wê ki zemanê ki dikeve destê eva mintiqa destê Tarxanê Heyderî ki biraz zeft dike. Îca Şêx Silê dengbêjê diyana wî bûye. Ewî gundî bi ser navê Şêx Silê qeyd dike. Ew gund bi navê Şêx Silê tê naskirinê. E, îca Şêx Siloyê Jorî, Şêx Siloyê Jêrê ji wî qetiya. Şêx Siloyê Jêrê paşê bûye gund beriya wê de. Ewano ew jî gundê Êzdî bûne hema ketine herîma Çaldêranê nêzîkî hudûdê Çaldêrana Bakur in. Îro em çûn aliyê gundê Cebaliyê ji vir weke 60, 65 kîlometr dûr bû em çûn gundê Cebalî ew jî berê gundê Êzdiya bûye gundiyê me xaxa gundê Qamişlî ez vê gavê dimînim cînarê me Bereka Beleke re ji wî gundî penaber bûne Ermenistanê. Lê ew gund ketiye alê Morsê ez guman dikim ew gund erê Morsa Êzdiya ew gund ketiye walî min te re got gundê Êzdiya vê herîma rojhilatê de kêm bûne vê herîma alê me de. Ez texmîn dikim alê Sermastê de hebûne alê Kotolê gundek navê hema niha jî dibên Êzdîxan heman ew gund bûye. Ew gundê Êzdîya bûye Bawakan he. Anha jî maye ew navê gund Êzdîxan. Anha jî navê em dibên Êzdîxan ewana dibên Êzdîkan. E, erê. Apo gundê Êzdî Abad yanî berê nav ça bê? Aha, Îzzet Abad. Em niha Îzzet Abad Azarî nav lê kirine. Esla Êzdî Abad bûye zemanekî çimkî erê Êzdî Ava bûye ne Abad bûye. Êzdî Ava Kurdî bûye. Ya zemanekî Azerî vir de nifûs kirine kirine Êzdî Abad. Niha gundê me gel hene. Eva gundê me herîma Agiriyê Axgol navê Gola Spî ye dibên Axgol. Kanî Reş navê Kurdî Kanî Reş e dibên Qerebilax. Yanî navê me temamî çimkî herîmê me hatine dagirkirinê, hatine ew kirinê em hatine sewqkirinê miletê Celalî tarîqa de heye çend cara ew bûye zemanê Belavbûna agiriyê da serhildana Îhsan Nûrî Paşa û Biroyê Hesê Têliyê. Evana sewq bû nîvê me çûne em bêjin Bakur nivî jî valî da tewîd kirin derbazî Qezvîn û Hemedan û nizam çi. Me ewan tiştana dîtine. Ev ca wî çaxî diwanî ça dikirin navê gundê me temamî kurdî evez dikirin. Dikirine mesela bi navê azerî yan bi navê farsî tiştê wisa lê dikirin. Gundê Babakan ev gund jî gundê êzdiya bûye em 20. Babakan jî gundê êzdiya eh. Babakan. Na ewana Babakan dibêjin nizam navê qedîmî çi bûye. Yanî mezinê we digotin ew gund berê êzdî wan gunda de mane. Helbete wê derê ez çûme cîkî Xwedê rehmeta xwe lê bike Kotolê mala Hecî Nadir. Çûye emrê Xwedê par pêrar salek di min lê pirs kir ewî min re gotin go Babakan, Êzdixan gundek navê wî nî got xweş bû navekî wî. Gundê Dimdim jî heye vira bû ew. Dimdim vira ser Qelenîye fêza Kurkendê de heman ew Kurkend mixurak komkujî lê çêbû Ferzendewr û Farizê Şînûyê ewa komkujîke Kurda wira de çêbû ew gund jî ketiye wê herêmê de ew ji gundê Êzdiya bûye belê belê. Yanî ev bernama me warê kal û bava vê dewletê de dîsa cihê xwe digire çimku rastî ça emrê mezin apê Mistefa jî got gelî temaşevanê hêja ew gundana berê Êzdî mane rastî jî navê bernama me warê kal û bava cihê xwe digire abû. Belê ev ê bernama te warê bav û kala hevala jî anî ziman wellehî bernameke pir hêja ye bernameke xweş e eva bernama te jî em pîroz û mibarek dikin tu zehmet dikişînî Warê Kalibaba ji me hemiya re dibe em. Temaşe dikin Laliş TV min texmin kir cimeta vê herêmê gelek temaşe dikin. Wextê me temaşe nekira min ça zanibû tu çûyî Anzafê çûyî Gultepe çûyî derketî menteqa em dibê bêgirî Tirk dibê Mûradiye. Derketî wê derê çiyayê Pêreşîtê hatî Boxaz Kesan û Hezarê û Çoboxliya Êzdiya dibê cem ez zaten gundê Xetîb Axa ye bavê Cihangîr Axa. Ez xwe çûme wî gundî bi xwe ez çûme gund. Êdgaliya, Terxaniya ye, Seydî Beg e, Boxaz Kesan e, Hezare ye, Qertelan e, Hespistan e. Ez wana hemiya çûmê Hacî Qişlax e, êvarê de Welecanî ye. Evan gundana ez hemka Şemsedîn e. Evan gundê Êzdî hemiya geriyam. Xwedê sihetê be te apê Mistefa. Kêleka me Mehmûdê Qasim mala Hesen Begiya. Gelo çima gotine Hesen Begiya Mehmûd can kerem ke birê min. Xwe bide naskirinê yanî kal bavê we koka we ji ku tê birê min dîroka mala we. Belê. Belê kekê Rustem bi rastî Hesen Beg bi xwe begekî Kurda bûye. Yanî em beg dêjin axakî Kurda bûye. Nesla me ji wî tê. Hesen Begî Wisi Begî bi gotina bavê min, bi gotina mezinê me em bi eslê xwe êzdî bûne. Êzdîtiya Kurdê ew menteqa me we Celalî bi rastî bi gi bi eslê xwe êzdîwatiyê ve hatiye girêdanê lê piştî wê gelek zivirîne bi îslamê. Em Hesen Begî kalkê xwe te yanî ew Şengalê hatine, hatine aliyê Sûriyê piştî wê jî em hatine kalkê me piştî şerekê hatiye vira devera Agiriyê, Agiriya Bakur. Piştî hatiye gundek heye navê Qereblix e. Qereblixê derbas da tê aliyê em dêjin Geliyê Bizuliyê. Wir de gundek hebûye, gundekî dîrokî ye, ew jî yê Êzdiya bûye. Jê re gund Soktilî. Soktilî. Suktiliyê re dimîne ew gundê Kanî Spî kê mamosta Mistefa Birûkî anî ziman. Bi rastî ew gunda jî Gola Spî bû lê piştî wê axtek nav lê hate kirin nav danîne Axgol yanî Gola Spî bi azerî yanî Gola Spî. Em hatin wir de cî bûn. Bi rastî jî kalkê min Hesen Beg, ez bi xwe kurê Qasim im, Qasimê Mihemer, Mihemedê Ehmê, Ehmê Ehmedê Misto, Mistoyê Mihê, Mihê Ebdo, Ebdoyê Emo, Emê Hesen Begê. Ez bawer im gorî ew gotina ku min bihîstiye, kalkê me Hesen Beg ji Îzdatiyê hatiye, axtek derbazî aliyê Bakur bûye. Wir de Hesen Begî Wusif Begî gotin jê re. Wê çaxê Wusif Beg ez bawer im bi kulî bi em dikarin bêjin êzdî bûne. Lê piştî wê ya axtek hatine Îranê de gorî ew muhîta tê de jîne tê re rabûne rûştine. Ber wê ana jî olê xwe zivirandine. A wê vir de te jî ola îslamîkê hildane lê em bi eslê xwe em dizanin em êzdiyatiya tine. Em miletê xwe ne êzdî jî bi rastî jî ola wan a, dîroka wan a em baş nas dikin. Bi rastî jî em gelek kêfxweş in îşev te bûyî hatî bûyî mêvanê me em jî bûne mêvanê bernama te em spasiya te dikin. Ez xizmet te. Xwedê saeteke baş bide te. Ez xwe xweş gelek şan be vê gavê ku ez vir hazir im, vê herême hazir im wisa ji mêvanê we me. Ça te got ku kal bavê we ji Şengalê hatine, ez du sal pêş de ez xwe xwe jî min berê xwe da Şengala pîroz ez çûme heca xwe Lalişan Nûranî, aliyê Şêxanê û aliyê Şengalê jî wira Gelek qube û ziyaretê me hebûn. Quba dînê me Melek Şerfedîn wir min cêwirê ber jî bûne mêvanê me. Gelek ji tarîxê ji dîrokê gilî dikirin ku em ji dewr û zemana de gelek gelek ferman hatine serê me ku hêdî hêdû ji me qetandine. Lê belê em dibêjin hirmeta me her dînî re heye. Her miletî re heye. Wekî em dikarin qencîkî hev bikin em qencî bikin lê xiravî nekin ew jî qencî zêdetir e. Ez gelek şame dîsa dibêjim kerem kir. Ez dixwazim bêjim bi rastî behsa fermanêk ser îzdiyatiyê re hatiye ser. Eger ew niha dîroka me Kurda de hemî kes cihê xwe bi dîroka xwe yanê ew em dêne guzeşte yanê bav û kalê xwe îzdatiyê re diwînin. Ema pê van fermanana gelek Kurdên me ji îzdatiyê dûr xistin. Anîn misilman bûn hinek birin ziman dûr xistin hinek birin çandê dûr xistin. Heftê û çend fermanê sê û ferman û dêjin 74 ferman niha ser hate çêkirinê em fermanana bi rastî yanê Kurd ji çandê nek ji ola êzdatiyê ji çanda wan jî dûr xistin. Bi rastî eger tu binêrî niha ola êzdatiyê em bi xwe ez baş teqîb dikim ser televîzyona xwe jî em sêr dikin em ser disekinin dixebitin jî em dinêrin Oleka gelek gelek dîrokî ye, dîroka ye zaf ji wê re. Ema ev ola îzdatiyê de tiştî gelek baş hene, gelek baş hene. Yanî wek tu dêjî oleke tê de ti cara heqsizî tune yanî heqkujî tune ne. Her kesî re îhtiramê xwe dike, her kesî re rêzê digire. Lê hene ola de ev tişta jî tune nin. Evê jî em bêjin. Yanî ev ber vê taybetî ku yo gele baş heye em spasiya te dikin. Bi rastî jî bernama te jî bernameke gele xweş e. Bi rastî em taybet rêza îhtirama me ye, hurmeta me pê re heye. Em spasiya te dikin. Mehmûdê bira saeta te xweş birê min. Reme miriyê te ve te ça Şengal bîra xwe anî wan cangoriyê me usa jî ez hêvî apê Mistefa dikim min 20 kulameke wî bi xwe çêkiriye. Cangoriyê me bîra xwe aniye. Em dibêjin saeta te xweş a bû û em hîvî dikin ew kulama tu pêşkêşî temaşewana kî. Rey spasiya te dikim, spasiya kanala Laleş TV dikim ji wir heta wira ser çawa re hatî. Şengal taybetî ne ki em bêjin ji bo Birayê me yê Êzdî tenê taybetî Şengal. Hemû biratî tev tê de hatine. Ferman ser hemiya jî çêbû. Wira firq cida nexistine tu kesî. Eva Êzdî ye ya eva misilman e yan eva filan olahan e. Na. Hema hemû tev hatine qetil am kirinî ew fermana ser wan çêbû em hemû jî pê êşiyane. Elbete ji ber wê êşê me jî ser wana çend hev tişt û çê kirin em ê jê we re bêjin eger kêmasîkî me jî hebe daxwaziya lêborînê dikin. Me xwe jî ew herîmana neytine ema bi gotinê camêrê qasî we bi televîzyona bi ser ber ekranê televîzyona me hilda qasî wê em ê re kilamekî ser bêjin. Serê min dêşe dilê min yan e. Derdê min zaf e kula min pir giran e. Riya min dûr e warê me bû çarperçan e. Ol xistine nav me em hev qetandin. Bi destê çeqel û diza û soyincî û guran e. Şengal ji berê de cihê egîtan û cindiyan e. Dayîş tu şaşî hatî hat vî welatê han e. Tu nas nakî ev welatê dewrêşê Evdî Siyarê Hedwan e. Timî cara beriya Şengalê digeriya. Qey tu nizanî Ereb rakirin bi xûn ê riman e. Îro tu hatî ketî cihê egîtan û cindiyan e. Yê te hildin heyfa tola kal û bavan e. Êra te çayê agiriyê yeqîn dikim Selîma xwe lao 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 Te vegeriyayê tu bara xwe bidê li ser tê Tunceliyê derbas bûyî mal xirab o qendîlê warê egîta li dinya lao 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 Li deşta Bestayê tu bîjara setê qelewanê te pêşa dewleta Tirkiyeyê mewziyê xwe kola lao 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 Ca te re hatiye mexmûretî te 11 hevalê xwe da xwe berdayê Şengalê bi mexmûretî şûyî navê ziya Te yê çend hevalê rojhilatê ji xwe re hila bû li warê bavê kalê xwe geriya. Derdê ku li kederê xîzî bûkê gundê Şilwa dima dilê te de ma. Li ser serê wan fermana heftê sisya bû, min xwe berdaye tu bala xwe bidê gundê Koço bû nalînê birîndara qîrînê jin û zara Berxa min ê min ê bala xwe dida 11 hevalê xwe ve bi tevî malxirab û hevalê rojhilatê di gulya geliyê şêlo pêşa dayîsê asê ma ewî ela ela ewî ela ela Heyfa xwe bi kalê xwe dide tu bala xwe bide bi tema keleş kobayî Birokê dê desta hicûm da ser tangan toba la wî la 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 Ca begê dane qendîlê tu bala xwe bidê Îro serokê wan re du tox bûn ez keşane yardima wa la wî la la wî la la Sed mixan bala xwe dida ê vedike heyfa bavê kala û ez nemînim da ê de hezarê zî xilas kirine bi destê xwe mal xirab û pena an bûye çiyayê Şengalê li berê dara nivera û la wî la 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 la. axê. Dedayê Midî hewala destê xew da got dilê min demane la o wî la o la o la o. Dîsa ser serê me bûye fermane keko fermana heftê sisyane la o la o wî la o la o. Got tu şajî hatî wî welatê hane la o la o la o wî la o la o. Te nizanî beriya Şengalê meydana hezbê dewrêşê Ewdî isyanê hedwane la o la o la o wî la o la o. Min ê bala xwe dayê vekire heywa ba bi kalan destê xîz bû kê mevdarê kelepçeyê girê da û berzê kine bazara reqa û mîrata Mûsilê. Ela bala xwe bide heyfa min nayê li belakirinê Kurda heyfa min nayê birînê tu bala xwe bide komkuja Êzidiyane la o wî la o la o. Heyfa min a têr be heyfê min qîzê 14 salî li pêşa dayîşê çavê wana maxira ser milê xwe ra vegeriya çavê weriya dê û bavane la o wî la o la o. Bûkê ser bi xêlî ronik berdane li ser çawa li ser milê xwe nêrî çavê weriya zawane wî la o la o la o wî la o la o. Felek mala te şewdo berjê kinir serê çarsî bazara heywa min têr wê heyvê qedir qîmetê min e mayek me xirab û destê jin û zarê me girtin difiroşin Erebê rê reqaşî dayê difiroşê bi perane la o la o la o la o la o. Heylo la o dêr birêm la o li minê dayê axê. Saeta te xweş. Xwedê saetê bide te wele gelek gelekî xemgînî bû kolamek saeta we xweş. Gelî temaşevana me nav Şaboyî ev camêr xwe xwe disa dengbêje dengbêjê vê herêmê ye. Em saet qewtê dixwazin emrê mezin ra û silsileta pey wan tê jî em saetê dixwazin we ra birê min. Wisa çawa bû kulama sewa fermanê got ez dixwazim min bihîst kulameke te jî sewa fermanê û em hêvî dikin tu jî ew kulama xwe pêşkêşî temaşewana kî. Belê bi rastî kom kijiya ser Şengalê dilê her kesê şand. Menaf jî her wekî wan însana yek ji wan însanan e ku dilê pirêşa. Yanê em li wê heremê nebûn. Bi gotina mamosta me ji televîzyona ji wî sosyal medya îro teknolojiyê vî zemanî ku em dînaxtê me guhdarî dikir. Îja me wekî qeweta xwe me jî kulamik çêkir ez ê pêşkêşî gelê xwe yê Kurd bikim taybetî gelê me Êzdî ez hêvîdar im bi dilê we bim. Ax bira fermane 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 fermane. Gelî bira rabe dîsa fermana serê Êzdiyane birano alîkî dengê top û tangane alîkî gazî hawara dê û bavane. Medî nale nale nixaşo birîndarane zarîna zarokê li ber pêsîrê daykane bira fermane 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 ax fermayane bira fermayane.. Gelî bira rab ev çi dem e, çi dewran e, birano ev çi sal û zeman e, xerab e belê em tê dan e. Ev êş û elemê hanê ji hemiya pirtir kişaniye gelê me yê Şengalê hatiye serê Êziyan e. Gelî bira carek dinê rakirin li ser serê wan ferman e. Bi Xwedê ki me vane fermana ye cêne ya dudyan e. Wele fermana heftê çaran e. Ax bira ferman e, ferman e, ferman e. Fermayan e bira fermayan e. Bira ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e. Gelê bira agirê ku lê bikeve mala hinek dewletê desthilatdar û dagirker xweyê hêz û qudreta giran e. Ca tu bala xwe bidê daş bi hêz kirin, perwerde kirin, mînanî kurmê ku kete can û bedenê ey pêxemberê kurma xwarî. Birano ji xwe re berdane dor danê kurdan. Bira ferman e, ferman e, ferman e, fermayan e, bira fermayan e. Gelî bira ez dimirim bi wê kulê, bi wê derdê bira bimre û genêral û qaymeqam û waliyê kelam û silêja vê simenyê ça bê şer û bê berxwedan. Çiqa çek û sîlahê wan hebû di mabeyna rojekî de cêlaneyê birano teqdîmî DAIŞ'a kirin belê cêlaneyê. DAIŞ ku navê xwe danîne dibê em bisilman in, dibê me dayal û perçema Îslamê em dişopîne rê û rêza pêxemberê axirê zemanê. Gelî birano gotina wan betal e ne wisan e, ez bi Xwedê ki me wan e pîstir e ji hirç û hovan e. Ax bira ferman e, ferman e, ferman e, fermayan e bira fermayan e. Gelî bira ca bala xwe bidê sisyê tebaxa 2014 Birano min bala xwe dayê tîrêjê rojê xwe dayê serê çilan çan ew. Erê keçê Rostem digot çetê daş dorpêç kiriye heçar aliyê Şengalê mehsere kirine Êzdîxan. Birano nizanim ez ê vê komkujiyê ça bînim zimanê, ca bala xwe bidê li girtinê, li kuştinê, li serjêkirinê, li namûsfirotinê, li hewarê, li gaziyê, li qêrînê, li qotînê, li mijê, li moranê, yeqîn dikim axir dewran e, bira dewran e, dewran e, dewran e, dewrayan e, bira dewrayan e. Ay bira ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e. Gelî biraz bala xwe didimê çetê daş dorpêç kirî hesar aliyê Şengalê xistin nava dest û piyan e. Birano bi hezara êxsîr girtin, bi hezara kuştin, bi seda ser jê kirin, gelek namûsê gelê Êzî firotin, minca dewletê erebî bi perê giran e. Li heyfa min tê lê heyfê serê zaroka jê dikin bi kêr û qeman e. Birano li ser da dixwîne Yasîn û Quran e. Cal heçar aliyê dunyayê pirs kirin bêjin hecê kesê ehlê vîjdan û edalet wele însan ayne serê însana vê yeka hane anca xeva karê hirç û ovane bira fermane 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 fermayane bira fermayane. Erê keko ca bala xwe bidê çetê daş li gelê Şengalê re divê we çima hebandî tawsiyê melekûnê hurmet û rêz digirin ji bo Şerfedîn û Laleşa Nûranî. Min got hova nekin eva bawerî û ola wan e, dîroka wan kemnarê ya hezar salan e. Ez bi Xwedê kim em hemû însan e, Xaliqê alemê ja xuliqanê hemû gelê han e. Bira ferman e, ferman e, ferman e. Fermaya bira fermaya Gelî bira heçêk girtin heçêk û kuştin heçêk û ser jê kirin kal bîr û nexaş û birîndar vê simen yê bûne hêsî li geliyê Şengalê de wa sêmanê. Erê kekê Rostem çavê serê xwe dîtibû gelek zarok mirin ji tiya ji birçiyan lê çima gelê Şengalê berê ji berê de bê xwedane kesine rewariya wan. Em ê rabin hewara xwe bidin Başûrê Kurdistanê ba mala Berzan ba Mesûd û Nêçîrvan. Em ê rexne û gazinê xwe lê bikin em ê bêjin şûna vegerînê pêşmergê qehreman. Em ê hewara xwe bidin çayê Qendîlê ba Murad Qereylan. Bira li hewara me bişîne çend heb şerwanê çan. Li serê min xulama wî şexsê han. Eynî şevê da danzdeh heb peyayê çabik û çeleng. Dişîne hewariya wan ê ku mînanî dewrêşê Evdî tevî danzdeh çara ve ajote deşta Heranê li canê xwe feda kirin ji bona nav û namûsa Zor Temir Paşayê Milanê. Gelî bira serê bi qurbana şervanê Kurda tevê xortê Êzdiyan ê bi hezara însan rizgar kirin derxistin vê astengahan ê. Erê keko ca bala xwe bidê salik derbas bû li ser wê bûyera han ê me nav rûnişt û li ber ekranê televîzyonê hetanî saet siskê şevê çavê min xalî nebû cihê sira ji giryan ê Bira ez sivkim tişte ji destê min a ez dûr im ji wan ê min rabû qelem û pênûs û defterê xwe wanî ancax min pêşkêşî gelê xwe kira va kulam û helbestan bira dewran e dewran e dewran e. Dewraya ne bira dewraya ne Gelî bira dilê min kulê serê min dêşe dêşe Kekê Rostem ca bala xwe bidê hicûm ta hicûm hêja vê simenyê hicûma çetê DAIŞê Ji gelê Êzdî ra dibê hûn çima îja dihebînin vê simenyê melekê Tawsinê hurmet û rêz dikin ji bo Şerfedîn û Laleşê Însanê me dikuje ser jê dikin gelek namusê me ji xwe ra difiroşe. Bira evê zulmê ja qebûl neke Xaliqê alemê Rebê erd û erşê. Ancax me va kuja kulama pêşkêş kir ji bo televîzyona Laleşe. Bira ferman e, ferman e, ferman e. Fermaya ne bira fermaya ne. Xêw. Hecî selametiya teva em selametî jî bêjin. Mala te ava. Pêşkêşî gelê me Êzdî hemû Kurdan. Xwedê siheta te re be birê min. Wela gelekî kulamekî xemgînî bû rastî. Dilê me apê xirab bû wele. Ser ji Xwedê siheteke baş bide apê Mistefa. Ev herd kulamê we jî dilê min gelek xirab kir. Ê gavê gelî temaşevana Îsmaîl Delayî camêrî xwe da naskirinê û em dixwazin dîsa nêzîk da nasiya xwe bidin. Me bihîst tekî ku xwexa helbestvan e jî şêrê wî xweş hene û em ê hêvî birê xwe bikin Îsmaîlê bira kerem ke şêreke xwe pêşkêşî temaşevana ke. Ez jî yanê Bêjim helbestvan bi rastî helbestê min li hember helbestê Apê Mistefa û Kekê Menaf em nikarim bêjin helbest e lê ez ê jî helbestek we re pêşkêş bikim. Bi rastî dema bi rastî dema komkujiya Şengalê çêbû me hemûka temaşa kir dît gelê Şengalê berê xwe dan çiya. Yanê berê de gotine gotine xeynî çiya kesek pişta me tune. Belê. Ez jî hema stranek ser çiya bêjim. Helbestek ser çiya bêjim. Çiya me serbilind im ez. Ba ger û ba hoz û dûman her dem min re dibin mêvan. Pêsîra min ber û zinar, xemla min e gunî û dar. Çiya me serbilind im ez. Min dît gelek derd û kulan. Min dît gelek derd û kulan, hejar û pêxas û bênan. Hemêza xwe wan ra vekir, ez ji wan ra dibûm sitar. Çiya me ser bilind im ez. Pir mêvan bûn gurên birçî, refên kuvî, hirç û rivî. Şivanên bi pezê giran, zarok û zêc û bilûrvan. Çiya me ser bilind im ez. Parastina wan hemûyan min qebûl kir bi dil û can, min qebûl kir bi dil û can. Spas ji bo we. Helbestek min ji bo dayikê gotiye û min helbestek jî min gelek helbest gotiye yek jî ji bo însaniyetê gotiye. Ez ya dayik jî ji bo we bixwînim. Bi rastî hema van komkujiyana de van zulm û sitemêk ser miletê me tê meşandin dayik xeta pêş de ye. Dayik, dayik navek miqedes e. Dayik him rih him nefes e. Wê pir şevan ez mêjandim, ez ku giriyam ez hejandim. Dayik bihara nav dilan ew şeht û şîrê nav gulan. Dayik şirîntirîn nav e Dema tîbî dayik av e. Ew felsefa fedakarî ew wek çira şeva tarî. Hemêza wê sitara min her dem ew tê hewara min. Bi rastî hema dayik her dem tê hewara mirov. Sipas ji bo we. Rast gerekî emekê dayika em bêjin emekê dê û bava neyê bîrkirinê. Ewlad borcdarê dê û bavê xwe ne. Bira Xwedê saeteke baş bide. Hemû mezina heçî hene bira saet qewat bin heçî çûne ber rema Xwedê bira mekanê wan cinetî be. Apê Mistefa te got ez aliyê Serhedê gelek gerime wan gunda. Min dixwest hevek te behsa wan gunda jî bikira ku tu çûyî geriyayî û ça me got bernama warê kal û bava te gavatnê behsa gundê ku sedsal pêş de êzdî penaber bûne Ermenistanê û bernama warê kal bava jî we temaşe kiriye ku aliyê Serhedê jî gelek gundê êzdî hebûne. Nêrîna we û ku hûn çûne wira gotinê we seva wan gunda Ew gundê hûn çûn kîjan gund bûn? Xwedê ew gundê em çûn min te re hêca got navê wan gunda hemû. Taybetî ew gundê ke em çûn zêde eserê êzdiyayê ke em bêjin bi nav û bi deng hebûn Çoboxliya êzdiya bû. Du Çoboxlî hebûn yek Ebexê bû yek jî Alî Qerqeliyê. Lê Alî Qerqeliyê Çoboxliya êzdiya rast e. Ewa bi navê gundê Xetîb Axa dihate naskirinî. Heta gola Xetîb Axa ez xwe çûme ser ew gola. Ji wê virdatir golek hebû jê re digotin gola Boxe yanî eynî orta Noşarê û walî Çirax bû te re bêjim walî Welecanî bû walî Çobolî ketibû wê arê wê re jî golekî mezin digotin gola Boxe. Zaten ewana mekanê Êzdiya bûn. Îcar taybetî Gundê wan ê ki em bêjin ew bû Hezare me re zef salix didan. Em çûne Hezarê. Hezare apo Ermenî tê de mane. Wana salix dida gotin ez wê te re dibêjim da gotin ku me got Hezare wana jî me re gotin ku na Hezare gundê Ermeniya bûne. Boxaz kesan. Got evna ta boxaz kesan bi xwe nivî Ermenî bûne nivî Êzdî bûne. Hacî Qişlax zaten gundê Ermeniya bûye lê Hespistan, Şemşedîn, te re bêjim Yarim Qewre hebû. Hacî Qişlaxê jî da Êzdî hebûne. Hebûne te re dibêjim ewna tevlihev bûne. Lê ew Axceçay derbas dibî, Yarimqa, Çeqmaq, Te re bêjim ew gundî bin çiyayê Extedaxê, evana bi tûmê wînê heta Reşanê jî Dêrce, Med, Tibatayî, em bêjin ew gundana kullen gundî Êzdiya bûn. Ew wan gunda geriyam. Îca tu ku biqulîbî pişta ew Bêşbarmax hebû, em Bêşbarmaxê de wê derê dax wêran hebû. Em wira derbas dibûn, îca em hatin Gêdûka Xanê dibêjin. Ew jî tema zemanekî. Xana xirawe nêzîkî Kanîsarkê. Ema gêdûka xanê. Tu xanê valî bince ew ku bû Kanîsark bû. Bince wan a, bince wan a. Ne, bince wan ketiye milê alê riya Sibhangolê tê. Ew a dewa ew ca Gultepe hebû. Em hatine Gultepe mala Nûredînê Hecî Behrî. Bibexşîne gundê Bincewana rast hevek jêr dikeve lê Şangilava ma rex çiyayê Pîreşî de ku derê xan bû. Şengilava ma Zozan e. Zozan Şengilava Niha biye niha biye Zozan lê hêna kal û bava Şengilava ew gund biye. Niha tine. Niha ew gund tine. Min kelefê wê jî dîtine wî gundî meriv ji riya Bincewan re tê tê nava Şengilavê re derbas be tê Anzafê. Şengilava niha Zozan e Anzafê ye kirine Zozan dizanî. Wê derê fêza wê de zaten Sibhan Gol e, pê Reşît e û Şekir Bilax e, te re bêjim Mehmûd Tang e. Ez wana hemiya geriya me zanî. Wan gundana ez hemiya jî geriya me. Zaten tu vir de werî Ûte û Korsot e û Simtatos e. Simtatos navê nê meselem kirine Ûlîşarkoyî. Anguzek navê kirine Topuzarpakoyî. Wele Canî ye, Seydî Beg e. Erê, evna Wele Canî wana em alê Ozapê ne, we ketiye alê Muradî ana ez dibêjim. Îcar ez bîn navê hemiya mîna ziman koz, komize, koşke, nizam, kiçîkoyî filan, evana hemiya çûme, geriya me. Tora tê devê gelî sor e, te re bin gêçî qiran e, navê gundek şîvekar e, evana hemû gundê Êzdiya bûne. Belê. Pişîkumbet. Ya û çaxê pişîkumbet û rast e. Pişîkumbet wira nêzîkî ew ye, nêzîkî tendurekê ye. Pişîkumbet nêzîkî tendurekê ye. Apo we behsa Xetîb Axa kir. Dîsa behsa mezinê Êzdiya ku ma axa û begê Êzdiya we Serhedê navê kê bîsta ji kal? Xwedê wira me navê Xetîb Axa bîst, piştî wî zehf navê Cihangîr Axa bû şerêk asêbûna Wanê kisa ketine mihasirê filan û çaxî zemanê Cihangîr Axa bi xwe bûye. Cihangîr Axa ewa wî şerî kiriye em bêjin gelekî wira da şer kiriye û êzdî jî tenga vê derxistine û çaxî Ûsi Begê komekan kiriye. Ûsi Begê Hesen Axa dibêjinî Ewî gelekî yardim wan re kiriye. Îca wana tên milê ewê re derbas dibin, qismetekî tên ki wira ki şer dikin tên Dêrcemedê wek derbas bin. Milê valî Pêreşîd asê ye xwe didine alê Muradiyê Geliyê Gondirme dibêjin. Hatê gelî re tên û çaxî jî astengîk çêdibe hinekî qismetekî misilmanê me alayî qismî têne pêşiyê. Wê derê de gelekî komkujîke zaf çêdibe wan re tê zulm tê kirinê. Em re wê derê derbas dibin tên ji derbazî walê Îdirê dibin wira tên derbazî Ermenistanê dibin. Ez heta wira dizanim. Navê Kok Axa we bîst axa. Belê navê Kok Axa me bîst. Kok Axa zemanekî ebexê de bûye. Desthilata ebexê kulenî Texmîn dikim derdorê Qubika derdorê 70 gundî wî hebûne. Kela Zerîfê zaten niha jî kifş e. Tu ku diçî Qubika Kela Zerîfê ye ma kêleka rêyê de tu ku ew dî min carekî da çûme dîtiye jî. Me navê bîstiye wî zemanê de ca bûyerekî orta wan de çêbûye me nikare bîne ziman filan. Elî Axayê Ortilî hebê, Elî Axayê Sîpkî hebê a bû nava Êzdiyan. Elî Axa Sê hebûne. Yek Heyderî bûye Elî Axa, Elî Axayê mezin, Elî Axayê piçûk. Ewa mezinê wana bi xwe Memed Axa bûye. Ewana wî çaxî piçûk bûne. Elî Axa wana wextê Kok Axa de destê Memed Begê de bûye. Ew mezin ta wana. Ji Sîpka destê ewê de bûye. Xalis na destê Ebdulmecîd Begê de bûye. Piştî wî Elî Axa. Elî Axayê Êzdî. Elî Axayê Êzdî ez nizanim. Qersê alî Dîgorê bûne. Ez winî agaya min pê tune Elî Axa Êzdî. Sîpka zatin ew jî bavekî Êzdî bûne. Paşê hatine ser ola ew heta Mecîd Ebdulmecîd Begî re digotin Ebdulmecîd Begî Êzdî. Heta şerekî wî Heyder wî çêdibe gotin ku ev Ebdulmecîd Begî Êzdî ye filan. Vana tiştê hakîna nava me de dema zemanê Axa Begî de hinekî firqe cuda xistine ortê de. Birakujî diketê. Ewna elhemdullah niha berav bûne. Êdî niha em pêşeroja xwe dinihêrin. Gencê me, cevanê me şukur êdî temam xwendîne, basevad in. Tiştê akîna nav me tê rakirinê. Ez xwe xwe ne dîrok zanim, ez merîkî hunermend, em dengbêjiyê dikin, diçine daweta. Ez ne jî rojnamevan im. Yanî tiştek kêmasîk jî hebe hûn ê bibaxşînin. Yanî eva ev pirsana ku ez didime we bi yanî çavê huneriyê em bêjin min re gelek balkêş e. Ez guman im ev pirsana gelek jî temaşevana re jî wê balkêş be. Em vê gavê dewleta dewleta Îranê ne gelê temaşevanê hêja dîsa dibêjim ku kêmasîk jî hebe hûn ê bibaxşînin. Min re gelekî balkêş e ev pirsana ez didim. Û min dixwest heta kulam gotinê min min ê hêvî avê xwe bikira, kulameke xweş disa we pêşkêşî temaşa wan bikira. Hevekî behsa radyoya Êrêvanê, rewşenbîrê em bêjin me ku hebûn navê kê we bîstiye? Radyoya Êrîvanê zemanekî ye ez bi xwe niha umrê min 64 sal. Min zû ve tam zemanê umrê min neh deh sal hebû min radyoya Êrîvanê me temaşe dikir wî çaxî. Gundê me de sê heb mal radolê em bêjin radyoya hebûn. Ewna wextê datîne wext dihat saet dibû pênc nîvê wî zemanî digotin wextê Êrîvanê ye em temamî qîz bû, bûk bûn, cewan bûn derdiketin me temaşe dikir dengê wî çaxî ew dengbêjê wî çaxî ki dihatine naskirinê em bêjin ki me dengê wan bihîst rehmetiyê Şeroyê Biro bû, Rehmetiyê Karapêt bû, dengê Aram paşê hey mesele me bîst, Aramê Tîkram Xwedatî dengbêjekî hêja Xwedê rehma xwe lê bike çûne ser dilovaniya xwe, dengê jina ew hebû Fatma Îsa hebû kilama Miho digot li nezer dikim em bêjin. Fatma Îsa mala bavê wî tanam Mala bavê ji Îranê derbazî Ermenistanê bûne. Fatma Îsa bi xwe bi nezera min bi rûkî bûye. Ez wisa zên dikim. Zarê wê jî ji Îranê derbazî wira bûne. Zarê wê jî tune bûne. Taybetî em bêjin paşê mêrê wê zewiciye zarê hêviyayê xwe yê kirine. Bi xwe zarê tune bûne. Navê gundê wana navê gund çi bû? Ez navê gund baş nizanim. Wele yanî min zanû bîra min çi ye ha navê gundê wana. Erê. Vira derdorê hemînî Gilî Daxê ye. Nizam kîjan. Derdorê Gilî Daxê re ça dibêjin? Vira ça tê gotinê? Derdorê Gilî Daxê em niha alê me de Bore Lane, Pincarî ye, te re bêjim Gilî Daxa Mezin, Gilî Daxa Piçûk, Valî da Qoce Dax. Apo min dixwest te behsa Radyoya Êrîvanê kir û ev gudariya we hebe Radyoya Êrîvanê. Ji Radyoya Êrîvanê qet Çi kulam bal te ye tu bêjî pêşkêşî temaşevanekî ya jî kîjan kulam tu dixwazî belku heye kulamê te te dîsa xwe xwe çêkiriye temaşevana re jî wê balkêş be kerem ke. Baş e kilam radyo Êrîvanê jî em dikarin bêjin tu kîjanê dibêjî em yekî. Qasimê. Dilê dayika te warê wê gaziyê Qasimê min lawo dilê dayika te warê wê gaziyê. Geliyev geliye Qasim elaye meyro girare Kişa xuda tekeşiye Bira kola xwedê tu gul bê te kevî ma ra sebebo Cerda mala şêxo Notanî gulê sibatê xwe berdarê dayê Çawa derveka Lê xizne berda Qasimê layê meyro gula xorta çijikê dewana dubara xwe bidê dayê Medî gula me sadane Min kulî kura Xwedê bala xwe bidê ji bo Xwedê Cenaze peyayê mala bavê birîndar rakirine li ber siyê Were menoyê Qasimê min menoyê Çavê reşo belo neke kinoyê Dêran bilaw Min ê destê rastê daye ser birînê destê şevê La tu dinalê cêwara min xewnayê Min ê te rakire balê co Mergî we berfa Qasimê. Qasimê milo bara wiyara dijî qazûtê Era rabe. Merdê kode la ya erûtê delîle zem kula xwedê dikul bêtê kewî mala sebebo cerra mala şêxo derba galê dane beza Qasimê layê meyro gula xorta tu mala xwedê ez jî jî gêrda wa dadarê Heywa min a kuştina wî xweşmêrî ser cinaza segî min çewkorî lê lê warê re min ê rabe em bîna barûdê zeytaxê li birîna wî tê ne melayê Qasimê min melayê çavê reşo bilê kekendo dênarê şevê payîza kanûnê jê dirêjim. Min ê destê rastê da ser biriyê, destê çepê te ra kire balê jo mergî xwe ber bayê. Qasimê Helal ola Bala Xwedê kanî ka me li ber warê. Qasimê mila kanî ka me li ber warê. Keriya gelê Qasimê layê meyro kişkane xwe dane bir çalê dayê min şevkorê kula Xwedê tu gul bî têkevî mala hebû. Sebeba we cerda mala şêxo derbeka lê dane bejna Qasimê layê meyro gula xorta dane. Gedî heywa min nayê goştinê xweşmêrayê heywa min tê wêgrê dixwirê kesekê xwe dayê xêra tune cinazê egîta li ber germê raketayê dayne malê. Were menayê Qasimê min menayê şevê reşo belê nike kenda dêranê şevê payîza kanûn dirêjim min ê destê rastê da ser birînê tu dinarî la min xewnayê destê şevê min ji te ra kiriye balico mergî we berfayê. Saet xweş. Xwedê saeta te re be. Pêşkêşî miletê me yî Ermenistanê, Rûsyayê, welatê xerîbê ji welatê xwe derketine ketine qurbetiyê ez pêşkêşî wan dikim silav û rêzê min ji bo wan hemiya heye. Serçava. Apê Mistefa vira ku dewek dibe yan qîz direvînin yan di xort tev seyax nabin carna wirtan de dew çêdibin. Vira em bêjin axa hene, axa yan mezin rîspî radine ortê de ev pirsê ha safî dikin. Giliyê mezin a vira derbas dibe. Belê çira derbas dibe? Zemanê berê rev hinekî sext bû. Miletê Kurd çim em hinekî xurûrekî me yî em bêjin tayfegeriyê hebû xurûrekî. Elhamdulillah evna niha rabûne. Niha em bêjin qîza yekî bireve qe zêde zora wî naçe. Dibêje dilê wî xwestiye navê yek zor bike. Ege zor be wala çetin çêdibe. Kurd ege zor tê de hebe zor zor çêdibe. Ew jî avseqer û mezin dikevine arê tabî gotinê wan jî hucetên derbas jî dibin. Mezin mezintaya xwe bikin apo. Belê mezin jî mestax dikin piçûk jî înşallah hurmetê pê re qayîl dibin. Ew însanetî toxta nav me ranabe. Yê hebe jî hema eynî cem e, ceva ferq nake. Ka mîkrafonê derbazî bal Mehmûdê bira ke Mehmûd can sewa vê fikrê ku em bêjin min abû ra got mezin gerekî mezinta xwe bike. Kerem ke la bo. Gele dew mezin çêkin yanî mezin mezintaya xwe bike eger mezin hene gele dawa jî zêdetir xerab dikin yanî ew tişta jî çêbiye nav dîrokê re nav stranê dengbêja re em gelek guhdar dibin. Em dibînin gelek dew ne başî aliyê axa û begê me de jî çêbûne. Lê axa beg jî hewne ji civakê ve girêdayî bûne. Gelek tiştê baş kirine, tiştê baş qewim eke tiştê qewimiye zû çêkirine, nehiştine hîç zêdetir xirab e. Lê aliyê civana te pirsiyara te gelek tiştek balkêş bû. Bi rastî eger dihew genc qîz û xort hevdi bêgem bikin yanî hevdi re birevin, bi rastî ev tiştekî dil û can e. Yanî her kesek vêya Nikare wana rexne bike lê gerîkî wê çaxê mezin mezintaya xwe bike yanî têke wê navberê ewê tiştê hel bike çê bike. Lê bara zewacê de ez bawer im dihew genca ku hevde qebûl kirin yanî mezin gerî mezintaya xwe bike yanî ew tişta taybet bo wana baş e. Em spasiya te dikin. Kekê Mehmûd te tiştek anî ziman zanî ez min got. Niha mezin ew ê baş zaten baş e, ew ê ne baş re ger em bê baş e belkî ew jî baş dibe. Em bêjin ne baş e, hinekî ew be. Ew ê baş xwe baş e zaten. Ew ê ne baş ger em bêjin tu baş î, ew bêje bê ew min re jî dibên baş e, em ez ê jî baş im, tevî baş abim. Çi dibe? Eger tiştê aha hebe nav me de. Gelek mezin ne li pirs mezin bin. Yani av gola da dine genî dibe. Rast e. Mezin jî axir pêşe roja me de mezin jî xwedatî mezina jî me stax kirine çira geleka jî fedakarî kirine miletê xwe re gelek ber miletê xwe de zehmet kişandine. Wê diha de gencê me niha jî elhamdulillah hemû basevandin, xwendîne, pêgihîştîne. Îdî em nikarin em niha ji wan re tişta hîn din em yekî notî te, yekî notî kekê Tahir, yekî notî Mehmûd, Axa Menaf erê ya şêxa me piçûktir e elhamdulillah basevandin. Belkî ez xwe tişta ji wan hîn dibim. Yanî em şukur temamê gencê me kekê Îsmaîl e zaten ewna temam me re ornek in birayê me yî Qamarekêş ew jî Mihemed kilama em bêjin wê derê zehmetê dikişîne. Ewna hemû şukur pêşerêja xwe re êdî merintir dizanin. Qe xwe dizanin çi cur ye. Zemanê berê jî ew kevneperestiya berê jî elhemdulillah nav me de çû. Tayfegerî û nizam eva eşîratî ewana hemû bera bûn çûn kekê Rostem. Êdî em niha dest bidine destê hev. Em hewa girêdayî bûne çi başûr, çi bakur, çi rojhilat, çi rojava. Em hema hewa girêdayî ne, em hemû jî birayê hev in. Ferqa me tune. Apo te gava dê behsa dîrokzanek û rewşenbîrê vê herêmê Tar Agûr kir. Rast ez xwexa çend roje hatime mêvanî camêrî me. Em ê bernamekî demê taybet teklîf kin bernamê û min tev Tahir eva ê pê cewade nasiya me hev re heye ez am min ra got ku kitêba Avesta ya dînê Zeredeştî ye û camêr tercüme kiriye. Îca em Tehranê em çûne ku derê cihê ziyareta Zeredeştiya û me got em nêzîk bin hevekî nêzîk da nasiya xwe bin nehan da û wana destûr nedan şikilkirina ku vê gavê nabe derbeke dinê werin. Êca Taharê bira min hêvî kir ku bernamekî de em lê bikin mêvan, ew kitêb ew xwe xwe tercüme kiriye û wê bi rastî bêje çimku gelekî vê herêmê bûye ku ev çend roj ez vira me yanê Em haş dikarin bêjin belkû ne rast be jî şaş şaş fehm kirine. Yanê dibêjin ku êzdî û zeredeştî yek in. Naxîr. Û birê me Tahar jî xwe xwe îzbat kir got ku min xwe xwe tercme kiriye ew yek yan nezanî ye yan jî xêrnexwazê milet êzdî ne ku ev pêş datînin. Tiştê sa tune dîn her her dîn jî pîroz in abû lê belê em ne zeredeştî ne. Dînê me dînê Şerfedîn em dibêjin dînê me dînê Melek Şerfedîn e em ne zeredeştî ne. We ça bîstî abû? Xwedê min xwe nebîstiye ku êzdî û zerdeştî hewa girêdayîne. Min tiştekî sa min xwe Nebîstiye. Ola êzdî oleke kevnar e, oleke ayrî ye, baxlî tu olê jî nîne. Em dizanin salhayê sal ola êzdî olekî kevnar e. Em bizirin ser milê çepê birê me Menaf. Saeta te xweş birê min. Radyoya Êrîvanê te kulamê kê gudar dikir? Yanî giş dengî bêjî me jî heçî çûne ber rema Xwedê Reme Reyhan Reme Reyhan bi heçî hene bira saet qewa dibin. Dibê her gulek bînek lê tê apo. Kilamê te got Radyo Êrîvanê me hemiya guhdar kiriye min ta navê wan bîra me de nemane. Temama jî me dengê wan a lê guhdar kirine hemû ka jî em dizanin Me dengê wana lê îstîfade kiriye. Daîme jî me lê sêr dikir. Helbete wî çaxî televîzyon nîbû, teswîrî nîbû. Em bêjin dengê radyoyê me daîme guhdar dikir. Xwedê rehmeta wan meriva jî bike zehmet kişande wî çaxî. Miriyê te be. Kerem ke. Belê Keçê Rostem te pirsa radyoya Yêrîvanê kir. Heta ciyê ku ez dizanim Radyo Yêrîvanê barkim sala 1955 de dest pê kiriye. Dibê beriya wê çaxê derfetê wan kêm bûne. Piştî wê çaxê Nemir Mele Mistefa Barzanî ku bi 504 neferê xwe ve derbasî walî dibin ku 11 sala dimînin wî çaxê daxwazê dike. Li Serokkomarê Rûsyayê her wisa yê Hayastanê wextê radyo zêde dikin. Saet nîvekê. Îca Keremê Seyad wan bi rastî bi salan 50 salî bekî meselen ked û emek daye radyoya Yêrêvanê de. Belê, belê hatibû Îranê jî çûbû Başûr jî televîzyonekî de me sêr kir, me jê temaşe kir. Yanê ked û emeka Egîdê Cimo jî pir di radyoya Yêrêvanê de derbas dibe. Gund bi gund digere, dengbêja peyda dike. Esas eva nêrîna min e, yanê ez dibêm di warê dengbêjiyê û muzîka radyoya Yêrêvanê de muzîka wan li dengbêjê wan dewlemendtir bûye. Çimkî dengbêja Yêrêvanê, dengbêjê Yêrêvanê deja mehdûdiyet jî hebûye ji wan re yanî nehiştine kulamê zêde dirêj bêjin, hinek kelimat di nav navê de derbas kin. A kulamê siyasî jî nedihiştin, em bêjin zêde kulamê evîndarî jî nedihiştin. Ji ber wê kulam kurt bûnin lê muzîka yanî ew miqamê Radyo Yêrêvanê her kesî re dilnişîn bûye yanî dilê her kesî de radiza. Heçar parçeyê Kurdistanê jî yê guhdarî dikir. Ê tawî me jî hema zarokî de çavê xwe vekir. Niha emrê min 50 ye. Mesela em bên 40 sal tê bîra me ema radyoya Yêrêvanê wextê me çavê xwe vekir di mala me de radyo hebû me guhdarî dikir. Meselen dengê Rehmetê Karapêtê Xaço, Şeroyê Biro, em bêjin bi Miya Egîtê Cimo, Reşîtê Baso, Fatma Îsa û gelek dengbêjê wan ê başqe henin. Ê vê gavê zêna min de tune navê wan. Îja ser xatira wê niha îzna te eger hebe ez kulamkî bêjim wext hebe. Me serpêhatiya Mamê Karapêt di vîdeoyekî de temaşe kiribû beriyan salan. Îja min ser wê kulamek çêkir ser jiyana apê Karapêt ez ê pêşkêş we bikim ez hêvîdar im. Belê. Delo bira dilê min bila da ewrê reş û darî serê gilî daxê. Heyrane zê li kela xwe li kora çayberê li maciyê rabûm çemê erez derbas û malê Hayastanê. Ez digeriyam kuçe kolanê rewanê min ê pirs kiribû pirsa Karapêtê Xaço şarê zeman bilbilê radyoya rewanê. Min got min re bêjne kanê mala wî dimîne li kîjan mehlê li kê taxê. Min dî xudanekî xêra raja vê zimenyê rabû ser darê piya got xerîbo çima tu nizanî. Karapêt bi eslê xwe ermenî bû li Kuranya bi şêrê li gundê Bilêderê. Li wextê komkija Ermeniya bi destê Roma reş sal 1915 ewa li cî û warê kal û bava bû firar û qaçaxê. Heyran bi salan e li Hayastanê li Solxoza Kara dimîne sedheyv û mixabin bîstina me bîstiye li mamê Kara bê nexweşekî pir bedhal û pir nesaxê. Bira ji min re digot mamê Kara bê nexweşekî pir bedhal û pir nesaxê. Min rabû berê xwe dabû solxozê min bala xwe dayê şîno girîne tê dengê ser bi reşa lûbelûbê ji nebiya. Bi merasimeke giran cinazê mamê Karapêt hildane berê wî dane qebro qebristanê spartine waxê. Bira dilê min bi halê min şewitî min got zemane bû em koçer bû li zozana radyo gudarê rewanê danê esrê gudarî dikirin dengê javê simenyê radyoa rewanê sazê sazbenda bilûrê bilûrbana mê û barabana egîdê cimo qibe qiba karapêdê xaço min got xaziya li wî wextî li wê çaxê. Ez divirîm cem heval û girê mamê Karapêt min got ji min re bêjin kanê gilî gazin û wesiyetê mamê Karapêt herî dawî çi bû? Ji min re bêjin bira dilê min de nebe derd û kul û mereq û tîr û daxê. Min got bira ji min re bêjin bira dilê min de nebe derd û kul û mereq û tîr û daxê. Ji min re got di mamê Karabê 103 sala jiyan kir rûbarê dinyayê belê jiyana wî tu min dayim derbas bû bi feqîrê bijarî belengazî. Lê kara bê digo min ê 50 salî ked û emeka dengbêja Kurda da bû 40 milyon Kurd hebûn li heşar aliyê welêt cavê simengê kesekî cesaret nekin niha deriyê min neda. Nego kara bê li rûbarê dunyayê tu mirî yan tu sax î. Gelî bira evê gotinê gelekî dilê mêşand me nav digo ger ku aqûbeta dengbêjê wiha bi îro di şûnda ez jî dikim terka vî senetê hanê bidem. Le bêjim kulam gotin û dengbêjî bira li me nav bibe xurî sorok û ya sax î. Olo bira tu şarê zemanî heyra di bilbilê radyo rewanî Lê çima qedir qîmetê hunermend û cavê simenyê dengbêjê hemû mileta heye bi giranî Sed heyv û mixabin em Kurdê zindî kujê mirî perest hetanî yê wekî mamê kara bê rûbarê dunyayê sax bû lê gelê Kurd qedrê wî nizanî nizanî. Gelê bira cara bi wezê li kela xwe li kura çay berê rabûm dikim qam xelas kim çemê vê arazî. Kek wezê li milê xwe yê çepê dinêrim çayê gilîdaxê çayekî meşhûr e pîroz û bimbarek e hema li heçar aliyê welêt ve dike gazî. Bira payîzê min dî dara berê xwe şandiye mînanî dawiya emrê mamê kara bêt maye rût û tazî. Ez ê digeriyam li kuçe kolanê rewanê min got îro çend çima radyoya rewanê sa bi reş û heznî ye. Tê de nayê ca dengê mê û balabana Egîdê cimo qebe qeba karapêtê xaço nayê dengê tembûr û sazî. Heyran ji min re gotin tu na pê re mamê karapêt wefat kiriye. Gelo bi teqdîr û qedera xwe yê razî. Bira min berê xwedayê solxwazê min dî vê simenyê şîno girîne tê dengê ser bi reşa lûbelûbê ji nebiya berê vê simenyê serxwe şî û tazî. Heyran bi merasimeke giran cinazê mamê kara bê dildane vê simenyê spartine waxê ew têl û birçekê qerqa şûnazî. Gelî heval ez ê bêjim ji we re serpêhatiya mamê Karabêt kanê bi çi rengî bi çi tarzî. Li sal 1915 wextê komkujiya Ermeniya bi destê Roma reş malbat dê û bav tevay li ber çavê û kuştin ew hê biçûk bû 10 û 12 salî li destê wan neyara bû xelaz û xelazî. Heyran bi sala li derî qapiya de kiribû. Rêncberî û şivanê bijarî bilingazî. Ji wê şûna berê xwe dabû binxetê 15 sala li dewleta Fransa ra kiribû eskerî û serbazî. 44 sal temenê wî temam û berê xwe dabû Hayastanê. Gelo bi sala radyo rewanê de kiribû xizmeta çand û hunera dengbêja Kurda bi vê sibencê sewt û miqamê xwe bi dengê quling sewta qazî. Lê belê sed heyv û mixabin mamê kara bê 103 sala jiyan kir rûbarê dunyayê. Jiyana wî tim daîm derbas bû bi feqîrê bi jarê bilingazî. Olo bira tu şarê zemanî heyra di bilbilê radyo rewanî. Lê çima qedir qîmetê hunermend û dengbêjê hemû mileta heye bi giranî. Sed heyv û mixabin em Kurd ya Kurdê zindî kujê mirî perest hetanî wekî mamê kara bê rûbarê dunyayê sax bû. Li gelê Kurd qedrê wî nizanî nizanî. Xêw. Selametiya we keçê hêvîdarim dilê Te xweş. Karapêtê Xaço bira rema dînê wî lê be rastî jî rastî jî kulamê gelekî hate hezkirinê. Erê. Gelî temaşevanê hêja bernama me gelekî xweş derbas dibe lê mixabin bernama me ser hev da tê em dixwazin xatirê xwe mêwanê xwe bixwazin xatirê xwe temaşevanê xwe bixwazin lê heta dawiya bernamê. Min dixwest mîkrofon derbazî bal mêvanê xwe kira û gotinê we dawî seva temaşevanê Laliş TV a bû. Kerem ke. Gotinê me em spasiya te dikin temamê karmendê Laleş TV'yê re selam û rêzê me hene. Wan hemûya silav dikin jî zehmetî dikişînin. Selamê xwe pê re dişînin. Ew miletê ji me temaşe dikin, temaşe me hêja temam em silav dikin dil û can. Ji vir hetanî Ermenistanê, ji heta Moskowê re her kesê vê bernameyê binêre, vê temaşeyê vê bernama me bike, temama silav dikin, silav rêzê me bo hemiyan e. Kerem ke Mahmûd can. Spas ez jî spasiya xwe dêjim xizmeta te û Kanala Laleş TV'yê û bernama Warê Bav û Kala. Bi rastî bi hatina te em gelek kêfxweş bûn. Em spasiya we dikin, em xêratina we dêjin înşallah. Silavê me jî bi re hetanî her kesekî niha ser televîzyonê we bernameyê seyr dike em hemiyan re jî rêz û hurmeta me heye. Ez spasiya we dikim. Gelê temaşewana dîsa em dixwazin mîkrofon derbasî bal Îsmaîlê menafê dengbêj bikin, menaf şeboyî. Ez gelek şa me bûy. Na ez hatina xwe rast bêjim yanî bîna min derdikeve ew ez. Bela Xwedê saeteke baş bide we. Kerem ke birê min gotinê we dawî jî. Belê em spasiya te dikin kekê Rûstem tu gelek bi xêr hatî ser serê me û ser çava li Krasnadarê li Rûsyayê Laliştviyê. Yanî bi rastî jî demê pêş de vira cîwarê kalê bavê hebûn in. Ê dîsa jî em hema girêdayî hev in. Ez gelek spasiya te dikim. Her wisa spasiya mamosta Tahir Agûr dikim ku bû vasite bi rastî em bi hev du dan naskirinê. Ez gelek kêfxweş im, eva min re cihê şanaziyê ye ku em îro di hizûra mamosteyê wek dengbêj Apê Mistefa dan in, ê helbestvanê me Kekî Îsmaîl dan in. Em li gel mamosta Tahir Agor rûniştin in li pêş temaşevanan. Min re cihê şanaziyê bi rastî ez gelek kêfxweş im. Em spasiya xwişkekê Mehmûd re jî dibêjin ku îro mêvandarî pir me eziyet da wê, em gelek spasiya wê dikin. Îro em li yola Geldiyê li Rojhilat li welatê Îranê gelek spas dikim. Bi rastî ez jî şanaz im niha xizmeta mamosteyê hêja Apê Mistefa, Kekê Menav û birêz Mehmûd Agîn bi rastî jî ew jî hunerê gelek jor e. Hema çarûnê pêşberî te yê resmê te hûrta nîv saetî de bikişîne ser kaxezê bide te. Bi rastî ew hunera wî jî heye. Cihê şanaziyê mamosta Tahir Agûr gelek zehmet kişandî. Yanî tê bîra min bi tarîxa dîroka hetavê yan şemsî dibêjin sala 85 a virdatir Bi rastî mamosta kitaba Avestayê jî wergerandiye. Ew jî me re cihê şanaziyê ye, em pê şanaz in, pê şa dibin. Bi rastî bername we jî warê kal û bava. Hêvîdar im ev bername hema bibe bînanî merhemekî ji bo birînê ew kesêk hatine sirgûnkirin li ser warê kal û bavê xwe cuda bûne lê dûr ketine. Ez hêvîdar im ew bernama isa bidomîne, dilê geleka xweş dike bi rastî. Destê te jî neşe, tu jî zehmet dikişînî, tu jî ji bo vê bernameyê bi rastî gelek ked û emek didî. Spas ji bo xêrhatina te dîsa dibêjim, spas ji bo hatina te. Kerem ke. Ema dilê me hemiya xweş dike eva bernama. Zaten bernama warê kal û bavan e. Ewenê qerîbiyê, ewenê ki warê xwe terk kirine, filan kirine. Em dîsa selamê me ji bo hemiyan e. Warê kal bava jî gelek şirîn e. Kekê Rustem, Kerem ke. Hema tu ji were bêje, bêje me malê xwe derkevin, hemna cihê min û malê min e. Hema tu bê Erê wele, cihê we ne cihê. Pêşkêşî te Em razî ne, em razî ne. Ew birayê me ki warê kal bavê xwe derketine çûne, Ew caka wana ser warê kal û bava. Em ê jî bi cînarî kêlek wana bin. Tu bê em ê birevin, rabin, beran derkevin na. Kurdîtiya me re eger tu kurdekî birî xeberdan bi xisûs kurdê kurmanc dêjin wellehî em êzdî bûne yanê bi esaleten êzdî bûne yanê em zemana re belkî wa fermanê me gotê em bûne misilman em hatine me ol guherîne lê arê bav kala kekê Rostem Bi her cî de tu bira xiyala we rehet e yanî em tê sekinîne. Em tê sek. Mêrxas hûn bûnin keçê. Mêrxas hûn bûnin hûn ser ola xwe sekinîn, ser zimanê xwe, ser ê em teslîm bûnin. Ez gelek we razî be, Xwedê siheteke baş bide we, dîsa dijim şame bûyî dîtina we vê herêmê. Vê dewletê ez cara pêşê têm min gele cara gotiye û bernama me îro ser hev dihat gelî temaşevanê hêja û delal em xatirê xwe we dixwazin heta bernameke dinê bimînin xêr û xweşiyê de dîsa taybet dîsa razîbûna xwe em didine Mehmûdê Apê Qasim, mala te ava, em dijin zaf razî me te dergî xwe sewa me vekir. Wisa jî kamêravanê me Mehmedê bira, wisa jî ez ser de zêde kim ku Îsmaîlê bira xwe xwe derhêner e jî saeta te xweş birê min û te îro şêrê xweş me re xwend. Wisa jî birê me me nav çend kulama pêşkêşî me kir. Apê Mistefa bira dengî we dinê be. Wisa jî Dîsa razîbûna xwe dine te Mehmûd can. Bimînin xêr û xweşî de gelî temaşevanê hêja û delal heta bernameke dinê xatirê we. Dîsa xema va ket me rê da Ez hatime warê kal bava Borcê pîroz li ser va mila Her tim çêkim li van bernama Daxwaziya milet ji min her gava ew e temaşe.